Erdhejek bir hêza 6.2 Afganistanê, 812 mirî, zêdetirî 2008 birîndar. Ligori lekolinen jeolojikên devletin yekbûyî, USGS, navenda Erdhejê li kurahiya 8 kilometreyan û 42 kilometreyan ji bajarê Celalabadê dûr bû. Her viha çend saniyan li Kabul, Islamabadê û hindeveren Hindistan û Taçikistanê jî Erdhej hatin hîskirin. Ligori berdevke Talibanê, hejmara herî zêdeya kurbaniyan li parêzgeha Kunarê hatiye tomar kirin. Nêzîkî 800 mirî û 2500 birîndar. Her viha li parêzgeha Nangarharê 12 kes mirin û 255 birîndar, li Lagmanê 58 birîndar û li Nuristanê 4 kes birîndar bûn. Ev Erdhej vekî yek ji lerzînên herî gîran ên salên dawî li Afganistanê tê hesîbandin, ku ji bilî kurbaniyên mirovî, zîrarên mezîndaya xanî û bînesaziya bajarî. Rayedarên herêmî hîn jî îhtimala zêdebûna hejmara kurbaniyan bilind dibînin.